گوندê Hercelê gundekî Kurdî li parêzgeha Helebê devera Ezazê melbenda Soran. Ji êlên wê reşwan û qurûbek û malbatek Turkman lê heye. Neşteciyê wê nêzî 500 kesîn e û panava gund 700 hektar e. Ev gund dûrî Helebê ji hêla bakur 57 kîlometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 20 kîlometr û dûrî Soranê ji hêla bakur 8 kîlometr. Dûrî sînorê bakurê Kurdistanê ye 500 metro. Gundên derdora wê ji hêla Rojava Horkilisê, ji hêla Rojhilat Qeremezreyayê, ji hêla Başûr Delhê ye û ji hêla bakur sînorê bakurê Kurdistanê ye û pira keyê girê dide di navbera gundê Hercelê û gundê Delhê. Çemê Ezeheb jî di Rojavayê wê derbas dibe. Neşteciyê gund ji xwarpê erdê xwe av didin. Ew gundî bi xwe çandiniya genmê avî û bejî dikin, çandiniya cih jî dikin, kartol, pîvaz, keskayên havînî, darê zeytûna jî û êtirşî. Gund jî wek gundê din rastî êrîşan hat ji hêla Daişê û opozisyona Sûrî di Zîlê çêbû. Neşteciyê wê jî koçber bûn li ser destê opozisyona Sûrî ya bi ser Tirkî ve û Daeş. Daeş derbas dibû, opozisyon derdiket. Wek ji xwe re lîskekê dilîstin. Mişk û pisîk tenê cilê xwe diguhertin, mebesta wan gayeta wan tenê got Kurd koçber bibin, mixabin. Ana ji xwe gund dibin dagîrkirina Tirkiyeyê de ye. Ev agahî gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.